Heger Xwedê hez ketin ev rûke de dê behsê diyardekê keyn ku bi sebebê vê diyardehenê gelek cara mişkîlet erdî de çêdibin. Dê behsê diyardekê keyn ku bi sebebê evê diyardehenê gelek cara xîn tête rêtin. Dê behsê diyardekê keyn ku bi sebebê vê diyardehenê eynat çêdibîtin nav misilmanan de. Ev diyardehenê Diyarda gelek axiftinê ye ku gelek cara demê ku mirov gelek taxivîtin û hizra xwe neket ka çi çêdibîtin, ev mişkilê tenê çêdibin. Da guhdariya hedîseka Pêxemberî bikên sallallahu aleyhi we sellem demê ku dibêjtin, Men kane yu'minu billahi wel yewmil axiri felyequl xeyran ew liyasmut. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem bo me behs kir û dibêjtin, Her kesekê bawerî bi Xwedê Teala û roja qiyametê hebîtin bila axiftina xêrê bêjîtin yan jî xwe bêdeng ketin. Çend hedîseka pîroz e, çend hedîseka ciwan e, bîne pêş çavêt xwe. Tu kesekî hingî tu baxivî heta ku te axiftineka xêrê hebîtin. Eger ne tu kesekî bêdeng bî, çend ya can e û çend Dê tiştekî rêk û pêk bîtin eger jiyana te ya hosa bîtin. Ji ber ku ev ê henê sîfetê pêxemberî bû sallallahu aleyhi we sellem. Madem qudwê me ye û çavlêkerê me ye da sehkênê ku ew yê çawa bû. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem gelek dima bêdeng. Eger kesekî pisyar jê kiriba ji nîka da axivîtin û di axiftina xêrê bêjîtin. Dê vica em jî dawe bikeyn. Ev e fe'len Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem yê wesa bû û her wesa bi axiftina wî jî yê dibêjîtin yan axiftina xêrê bêjin yan jî xwe bêdeng kin. Da seh keynê di ev rûke de erê em ezmanê xwe di xêrê de bi kar tînîn yan di xirabiyê de. Gelekî ji me Xwedê Teala hîdayeta me bidetin em di xirabiyê de bi kar tînîn. Ji ber ku axiftina xêrê ew e ku tu zikrê Rebbil Alemînî bikey, axiftina xêrê ew e ku tu Quranê bixînî, axiftina xêrê ew e ku tu mabeyna du kesa çêkey û bi wana baxivî, axiftina xêrê ew e tu yê baş bî digel dêk û bavê xwe û ezmanê xwe digel wana baş bi kar bînî, ev e axiftina xêrê. Belê pa em we dikeyn. Xwedê Teala li ser me sehl kir gelekî ji me eksa vê dikin û ezmanê xwe di xirabiyê de bi kar tînin. Kirina xeybetê û înan û birina axiftinê di xelkî û di xirabiyê de ezmanê xwe bi kar tînin. Ya ji wana ve ev hinê li ser wana hesêb nîne. Ya ji wana ve ev axiftinê di ew dikin roja qiyametê li ser wana nahête hesêbkirin. Belê pa da guhdariya ayeteka Rebbil Alemînî bikeyn. Demê ku dibêjtin Ma yelfizu min qewlin illa ledeyhi reqîbun etîd. Belê gelê misilmana, bînerê di berêz, nîne axiftinek ji devê mirovî derkevîtin û mirov bêjîtin îlla ya tête nivêsîn, îlla ya tête hesêbkirin û roja qiyametê hemiyê dê bînîn. Vêca heger me divêtin kesê di wesa bîn ku Rebbil Alemîn hej me biketin û her wesa mirov hej me bikin, divêtin em yan axiftina xêrê bêjîn yan jî xwe bêdeng keyn.